Di milê xizmetguzariyê de û di çarçoveya hemleya hişyariyê ku ji aliya Meclisa Bajarê Hesekê ve hatibû lidarxistin, meclis îroj bi hemahengiya Şaredariya Gel û Komînan kolanên Hesekê paqij dike. Komîteyên şaredariyê, endamên komînan û kesayetên serbixwe jî beşdarî hemleya paqijiyê bûne. Hemle qadên negiştî û rêyên sereke yên bajêr digire nava xwe û dê li seranserî kolanên bajêr dewam bike. Di hemleyê de broşorên ku girîngiya paqijiyê û erka welatiyan di parastina jîngehê de nîşan dide hatin belavkirin. Li gorî Meclisa Hesekê, armanca ji hemleyê paqijkirina kolanên bajêr û belavkirina çanda paqijiyê ye. Îro em hatine Tilhecer, heya a Tilhecer em hatin hemle a paqijiyê. Ji bo xatirê ehalî ê Tilhecer jî tewîye bi wan çêbibin ji bo paqijiya hara xwe ji ber ana gelek ehalî zibala xwe davêjin wilo şar'ê bê bê kîs û bê tiştek ê ev menzeraya menzerek nehedarî ewe çî û tanî şî jî ino nexweşî pir dibin nexweşî yanî mêş tên ser wan meselen pisîk ma pisîk heywan tên ser van Van zibala gişî ji hevdû dixin, giş bela dibe, nexweşî li cem me zêde dibe, wek dibêje telewûs bîa cem me çêdibe, em dixwazin eno bajarê me jî paqij bibe, menzerek wilo hinek bên bajarê me ziyaret bikin, çîk bikin bibînin, menzerek wilo paqij û hedarî li cem me çêbibe, ji bo wilo em hatin vê dekê ji bo ehalî jî me bibîn, gava me bibînin eno wek em meclisa bajar em giş tevlî vê Hemlê bûne ew jî nû xala jîro pê bi meselen zibala wenî malê hebe ez ê têxim kîzi û ez ê deynim heya berê terektora zibalê bê ez ê derxim nû ji bo kes heywan me heywan bela neke vê zibalê.